Pirtûka xwendinê. Rûpel 61 ders 3 B. Hîndarî 6. Ka derdê we çi ye? Ev der dengê radyoya azad e. Azadiya we dixwîbe dengê radyoya azad e. Guhdarvanên rêzdar roj baş. Şima ser. Vaya em bi bernameyeke ka derdê we çi ye re dîsa bihevre. Hûn ê derdên xwe bibêjin, doktora Jan û derdan Xaltîka Gulê dê bersivên we bide. Telefona me ji bo pirsên we 023 951 63 15. Dubare dikim 023 951 63 15. Vaya hûn, vaya Xaltîka Gulê. Hevpeyvîn 1. Alo, dem baş Xaltîka Gulê? Dem baş. Xaltîka Gulê, ez keçeke 18 salî me. Ez ji xortekî 20 salî hez dikim, lê dê û bavên min narinê. Ew dixwazin min bidin kurapê minê 3 salî. Ez jî wî navêm. Çend roj şûn ve apê min dê bê xwezgîniya min. Di rewşeke pir xerab de me. Ez çi bikim? Ji kerema xwe rêyek nîşanî min bide. Keça mina delal, navê te bixêr? Wey, Xaltîka mina dermanê derdan. Ez newêrim navê xwe bêjim. Ez navê xwe bêjim, bav û birayên min dê min bikûjin. Rast e keça min. Dibin navê namûsê da kuştina keç û jinan ji hev ve qetandina hezkiriyan trajediyekî mezîn e li welatê me. Navê xwe nebêje û xwe biparêze ji xirabiyê. Ka çawa xwe biparêzim? Heke ev xort bi te ra ji dil be xwe bigîne hezkiriyê xwe. Ji bo vê jî pêşî bi diya xwe ra bipêyive. Derdê xwe jê ra bêje. Belkî ev bikare bav û birayên te razî bike. Tu pêre peyivî? Belê, pêrepeyivîm, lê ew nikarî bavê min razî bike. Bavê min dibêje, min soz daye birayê xwe, divê ez keça xwe bidim kurê wî. Soz ji bo hezkiriyan, ji bo kesên dengên hev dibe. Beriya ku belayek neyê serê te, rûspiyek bibînin, ku bavê te gotina wî dike. Bila ev meseleyê jê ra veke. Heta bila jî apê te ra jî bêje. Belkî bikare van razî bike. Heke ev jî nebû, ji min ra telefon veke. Ez dê verim, bi van re bipeyivim. Baş e Xaltîka hêja, ez dê gotina te bikim, bi xatirê te. Oxir bê keça mina delal. Nebî tu tiştek binî serê xwe. Hevpeyvîn 2. Alo, dem baş. Ew der bername ka derdê we ye? Dem baş. Belê, lê te navê bernameya me kem got? Navê bernameya me ka derdê we çi ye? Û navê te çi ye? Navê min Mîrzeydîn Malik Ava ye. Wey Xaltîka Gulê, rêzdarim ji bo te. Min dengê te nas kir. Ez her roj di vê saetê de li bernameya te guhdarî dikim. Bi rastî jî tu dermanê derdanî. Spas ka derdê xwe bêje. Derdê min pir giran e Xaltîka Gulê. Doktor û hekîm nikarin ti çareyek jê re bibînin. Doktorê me yê herî navdar, Bijîşk Cemal Destsivik jî nekarî çareyek bibîne. Çi qasticim cem wî dibêje merak meke. Ez jî nexweşim û hema aspirînê ji min re dinivîse. Ka te derdê xwe ne got? Derdê min piştêş e. Ez 55 salî me û ev 30 salin movikên pişta min dêşin. Carinan nikarim xwe xar bikim. De îcar çareyek ji min re bibîne. Ez bi qurban. Vay, nefesa te jî baş dernaye. Tu çend kîloyî? 140 kîlo me. 140 kîlo? Ev giranî ji bo merivek pir e. Êşa pişta te
جبر وان کیلوین زیده نه. دوی هری کم تو 7 کیلویان بدی. 7 کیلو وی مالکا با که از چوا بدم؟ هندک بخواه او ورزیش بکه. ما از هندک بخوم از بمرم؟ و دمی پر بخواه. لی اسپرینین دکتر جمال جی بیر مکه. جبو که تو زو نمیری. وی رحمت لده و باوی تبه جبو وان شیرتین تین خوشک و گلک سپاس. سپاس خوش. Hevpêvîn 3. الو روز باش خالتیکا گله روش باش. ناوی و بخیر. لناف خیره بن ناوی من حسن وستانه یه از بنی خود بلایک دایم من بلا نه سری دجمنی من جنک من هیا هر روز پتا پتا ویا سری من دکوجه دوی تو چما کار ناکی او پره قزنش ناکی هی تو قربانا میری خلکی بی هاو ما کو دار بگره وره لمن بخه جکره ما خواه عقلک بده من براستی جی تو کار ناکی یان لی کار دگیری کار نینه. حیران هنگی لکار گریامه وستیامه قیتو نزانی لوی ولاتی کامباخ کار نینه؟ دی ساجی هوی آخواه وندا مکه. بگیره. ازه جی جبوته سری لچن جیان بخم. بلکه ام بکارن جتره کاری که ببینن بری که جناته داره لسری تنخه. وی خودش تا راضی به مالا تا آفا بخاطره تا یا تجی او غربه